Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah. Elhamdülillah. La ilahe illallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selam ala Muhammedin hayri halqillah. Ve ala alihi ve sahbihi ve cemii men amene billah. Usikum bi takvallah. Gelî xwişk û birayên Musulman, em ê di sohbeta xwe yê îro de, sohbeta ewel de behsa vekirina pîrek û ew fitna terettubî ser vekirina pîrekê dibe. Esil ku fitna pîrekê çiqa fitnekî pîs e, xeddar e û bûye sebebê gelek musîbetê ku hatine serê Misilmana em ê behsê jê bikin. Înşeallah em ê xwe ji va gunehê mezin î kebair em ê xwe vedin bi quweta Xwedê. Gelê xelqê me, Xweda Teala êş û elemê ku dane alema kufrê bi ser me ve şiyandin. Kabe digel Heremê, Mescida Pêxember digel Rewdê bê umrecî man, bê ziyaretçî man. Besa ev xeflet, besa ev cehalet, besa ev hemaqet. Werin em tev tobe kin, ji van gunehê kebaîr ricu bikin. Van cahilê xwe bi îman û Quranê zane bikin. Van qîz û bûkê xwe bi cila Îslamê sitar bikin. Ev ê fuhş û ficûrê, em vê kîn û nefretê, em vê feqr û zilletê, em vê hicret û esaretê ji nav xwe rakin, em bibine kurê Îslamê, em bibine nesla Quranê, em bibine dost û ehbab ji hev re, em bibine bira û heval ji hev re. Gelî Misliman îdî bes e. Bes e îsyana Rebbê alemê. Bes e terka sunneta Nebiyê ummetê. Eger em bi rastî tobe bikin, Rebbê me Xeffar e, Rebbê me Tewwab e, Rebbê me Rehman û Rehîm e, Reûf û Kerîm e. Werin em bibine hevalê pêxember û sidîq û şehîd û salihan. Nebine hevalê şeytan û taxût û zalim û facir û fasiqan. Ev ê ewel xweş heval in, ev ê dî tev zalim û cenewar in. Xweda Teala hifza me ji şerê wa bike. Gelê ewlad û îyalê me, bira û ehbabê me, werin em guhê xwe bidine rohniya çava Muhammed Mustafa, em bi ya pêxember bikin, wî mehzûn nekin. Tevê xelasiya di îtaa wî de ye. Ewî em îqaz kirine, bi hinek gunahê mezin em tehdîd kirine. Wiha gotiye Xweda û pêxember jê razî bê, selamê Xweda li ser bê. Gotiye du sinif însan ji ummeta min ehlê agir in, min wan nedîtiye. Lakin wê werne dîtin. Maalesef di asê me de hatine dîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye yek ji wa sinfa qewmeke wan re weke dûvê çêlekê qamçî hene. Wan qamçiyan li xelqê bêkes zulmê dikin. Hevalê zaliman e. Heta wa ê ku zalima muhafeze dikin ew in. Sinfê diduan Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye hinek pîrek in bi cilin tazî ne. Çawa bi cil û tazî ne cilê wan kurt û teng in, tenik û berraq in. Ew ew bi xwe ji riya Îslamê Pêxember dibêje derketine, fitne ne, xelqê mumîn jî ji rê diderxin. Pora wan li ser serê wan wekî namila deviha namilxwar e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê ew naçine cennetê, bêhna cennetê jî nakin. Xwedê mirov muhafaze bike. Resulê Xweda dîsa gotiye selat û selamê Xweda li ser bin. Ev hadîsa me got Îmamê Ehmed, Îmamê Müslim rîwayet kirine. Di hadîsekê dî de Pêxember dîsa dibêje sallallahu aleyhi ve sellem Qenc bizanin ev dinya şînayîkî şîrîn e. Wek karûşa biharê gelek xweş e. Di biharê de heywan digel ku dizanê ku karûş şêre zerer e jî lakin geyakî ecêb xweş e. Zêde dixwê, cara paşî pê dorimê cana pê difetisê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hifza me ji dunya zêde kiriye. Gotiye bere dunya zêde we nekujê. Hifza xwe Xweda wî Xweda gotiye wê dunyayê bidê we. Kî îro dunya gerçekten Xwedê daye me. Îro alema İslamê Zengîniya dinyayê hemî ku weke şikrê Xwedê kirbana destê wê de ye. Wê mêzînê ka winê çi winê çi bikin? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye wesiyeta min li we dinya zêde li ba xwe nehêlin. Malê xwe di riya Xweda de ser bikin. Hej feqîr û fuqara hebin, hej miskîn û yetîma hebin. Bi van bi vî malê xwe di qarşî neyar de sîlahê xwe çêkin, eskerê xwe bi tecihîz bikin. Dîsa wesiyeta min li we Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ji fitna pîrekê xwe muhafeze bikin. Ji fitna pîrekê xwe muhafeze bikin yan ji pîreka xerîb. Pîrek serê tevê şehweta ye. Serê tevê fitna ye. Heta pêxember gotiye ewelê ku Benî Îsraîlî çûne fitnê bi fitna pîrekê çûne fitnê. Ji bo wî qasî îro Yehûdê alemê li ser pîrekê misilmana disekinin ku xwe vekin û bibine sebebê fitna misilmana çimku ji ji fitna pîrekê we bi xwe jî dersekî mezin standiye. Heta îro Yehûdî dibê esilê ku misilman ji me re bindest kirine du tişt in, ev şûşa Iraqê û ev saqê rût. Û îro gencê misilmana alimîne wî geyayê pîs heşîş qullanmîş kirin û alimîne vê çixarê alimîne va serxweşiyê û Iraqê ew yek û yek jê jî gotiye pîrekê misilmana ku xwe vekirin esil sîlahê me yê mezin ku me misilman ji xwe re bindest kirine di va her du tişta de hatiye gizlemîşkirin. Îsa pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Min pişt xwe re ji bo zilama fitnekî ji fitna pîrekê bi zerartir min nehiştiye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye dema însan munkerekî bibînin û wê munkerê nerakin. Wekî îro ku hinek ji me mela, hinek ji me şêxa, ji me qenaet önderlerî, ji dêwbava ku em va munkera dibînin. Demê pêxember gotiye gava însan munkera bibînin û men'e nekin. Va munkera bi destê xwe, bi zimanê xwe, bi qelbê xwe înkar nekin. Elaqê xwe ji neqenca neyênin. Gava zemanek wisa hat, kes elaqê xwe ji va neqenca neyênê. Pêxember gotiye ez tirsim ku Xweda Teala teva bidê ezabê. Hinek bi fiila xwe dibine misteheqê ezabê xwe pêxember gotiye, hinek jî bi sukûta xwe dibine misteheqê cezayê. Îro evê ku em elhamdulillah pîrekê pîrekê xwe vekirî nagerênin, qîzê me star in. Em zehf kêfxweş nebin. Em tiştekî mezin dikin lakin ku em nabine mani'ê ji vayê vekirî re. Em emrê bil marûf nehya an munker nakin û em dê me çi jê. Ev ji vê hedîsa pêxember ku Ehmed binî Henbel û Îbnî Maceh rîwayet kiriye em fêhm dikin ku em jî bi sikûta xwe ortaqê gunehê wan e. Esil em tev birayê hevdû ne. Gereka em fêhm bikin ku tevê qîzê misilman e weke qîzê me ne. Tevê gêncê misilman e wekî gêncê me ne. Çawa em li qîzê xwe û li gêncê xwe dibine xwedî, gereka em zarokê misilmanan jî li nesla îslamê jî bibine xwedî. Em ti car wa îhmal nekin. Ancak gerçekten qusûrê me jî zehf in. Roja qiyametê ew însanê nezan ev cahilê hayê dawê li me ve bikin ê bê ya Rabbî va însana bi vî qederê ku ev tişt zehf wî ewayî guneha ji me re negotin. Paşî gelî birayê Misliman. Wesiyeta min li we werin em tev ji Xweda bitirsin. Ewilê ku ji nava însana yê rabê tirsa Xwedê ye. Gava tirsa Xwedê rabû mirov li mêjî bikî fazla menfîeta wê namînê. Lazim e em ji Xwedê bitirsin. Em xwe di binê muraqeba Xwedê de bibînin. Em bê Xweda dengê me seh dike. Xweda me dibînê. Xweda her daîm bi me re ji vi şah damarê me nêzîktirî me ye û ma yelfîzû min qewlin îlla ledeyhî reqîbun etîd. Çi ji devê me derkeve îlla neqlî dosya me dibe. Çi xêr û femen ya'mel misqale zerretin xeyran yerah we men ya'mel misqale zerretin şerran yerah. Gerek e heya me ji va qas tişta hebe. Û em qîz û bûkê xwe ji va gunehê melanet werin em tev de wa dûr bikin. Bera bes vekirî bigerin. Bera heyata pîreka sehabîya heyata qîzê pêxember ji wa re örnek bê. Bera wekî pîrekê Yunan û Ermenistan, pîrekê Yehûd û Filihan, pîrekê cahil û nezan xwe nevekin, Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem wiha dibêje, Ew ê xwe bitişbêhênê qewmekî ew jî ji wan e. Hedîs Ebû Dawûd rîwayet kiriye, Paşiya van gunehan zêde pîs e. Bi gunehan qelb reş dibe, qelb muhr dibe, Rabbê me tê xedabê, îman zeîf dibe, şeytan kêfxweş dibe. Xweda Teala me teva ji va fitnê kor û tarî muhafaze bike. Xweda Teala me mecbûrî taat û îbadetê xwe bike. Xweda Teala vê xefletê ji nav me rake û Îslamê û riya pêxember me şîrîn bike. Ve axiru dawana enil hamdulillahî rabbil alemîn.